بەخچەیەکی وسا هەبوو یێ میرزەیدین باخێ ئیرەمێ دڕیاویدا دوچوو وەک مزگین وەک کۆشەکەکە بهشتێ بوو هەر دارەکە مەزن ژوی و دشبیە حوریەک هەر تەیرەک ji تەیرên wî ji bo şiştina destan û lingan û çavan ava kewserê giribû sebîl firîşte Ridwan digihişt her meqamê sîdareyê serê her serwek û dişibiya firîşteyek her tezerewek wek dilê memê bûn dilê darên senewber û ji ber evînê bibûn sed parçe bejnên darên herher narinc û tûrinc jî gişt weke zînê zer bibûn û mabûn ji ber jana evînê